Lê temaşevanê ji haş xwe Korbendê Aboriyê Cîhanî Davos berdewam dike. Serekwezîrên Kurdistanî sê roj e bi awayekî çiropir bêguman civînan encam dide. Civîn ser astekê ku pîtkîne digel serekwezîran, digel mezine berpirsên welatan taybetî ew welatên xwedî bandor in pêgehekê wan yê aboriyê bihêz heye encam dide. Birêz Doktor Kawe Şawalî mamosteyê zanîngehê û li stûdiyê mêvanê min e. Doktor tu bi xêr hatî. Êdî yeker em nûça herî dawiyê dest pê bikin. Serekwezîrên Kurdistanê niha digel serekwezîrên Holanda civiyaye. Holanda yekê ji endamên bi bandorên Yeketiya Ewropa ye. Taybetî jî di gelek biyavan de biyavê geşepêdana jêrxanê di warê çandiniyê de bêguman rolekê bi bandor heye. Tu van hevdîtinên serekwezîrên Kurdistanê li Davos çawa dibînî gelo? Bi rastî Munteda Davos yan Gurbandiya Davos em şên bêjin rûdawa ku pir giring e li cîhanê de ku ji 16 dest pê kirî heta 20 vê mehê. Ev ê beşdar bûyîn vê muntedayê hinde xelkê taybet in, hemî kes nînin. Yanî bo nimûne zêdetir 50 serok hikûmet û serok wezaranê cîhanê 103 dewlet beşdar in vê kurbendê. Her wesa teqrîben pitir zîyatir 2700 ke şexsiyet nav û deng û me'rûf û ka ew ê hêz hey û biryar hey cîhanê de. Teb'en ser astê dewletê dixwe ser astê cîhanê. Niho nisbet beşdarbûna me Kurdistanê û taybet cenabê serokê hikûmetê li vê gorbendê em dibînîn ke tiştekê pir giring e. Çunku em gelek cara hewl deyn ku heta çîn çavpêketinekê gel serok wezîran dike wext gelek pêçît. Bes vê gorbendê mawekê kêm şêt geleka bibînît û çav pêkeftina gel biget bû nimûne niho li Holanda û berîngî çend welatêt erebî û yêt ewropî jê dîtîn ev rûya Holandî bû. Taban ev rû derfetekê pir giring bû ke peywendî navbeyna Kurdistanê û Holanda here ji ku te behs jî kirî. Holanda hêzî hatiye Kurdistanê ku bişêtin erkê keştukalî pêş bêxîtin. Yanî heta nûke berî çendekê konsoliya wan li vêre tekîd dikir ku em ê li vêre da hewlekê mezin bideyn ku Kertê kiştukaliyê pêş bixîn. Vêre de teb'en beşdarbûna cenabê serokê hikûmetê pir ya giring e. Bo çî? Teb'en êk wî şehrezayiyeke mezin e heyî di va bawera bo zanîn yanî gelekî şiwa ew niyasîtin yanî berî nûke çavpêketinê dikirîn ê gel axiftîn bes vê carê derfeteke da va peywendiya tundtir biket da van peywendiya pitir bi hêz bêxîtin bi salihê her du layana teb'en bi salihê layê me jî bi salihê dewletê din jî. Belê. Jixwe Serekwezîrên Holanda bo nimûne çendîn cara Serekwezîrên Kurdistanê ew ditiye. Ewî seredana Herêma Kurdistanê kiriye. Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmetê bi xwe seredana Holanda kiriye li wê rê jî ew dîtiye. Diktor, Herêma Kurdistanê tu zanî di gelê qonaxên dijwar de derbas bû. Li serdemê kabîna Serekwezîrên Kurdistanê Mesrûr Barzanî di hewl de ye ku jêrxanekê aboriyê bihêz dirûst bike. Heme cûrkirina jêderên aboriyên Herêma Kurdistanê taybetî jî girîngîdan bi biyavê kiştukalî bi pîşesazîkirina kerestên Kiştukalî li Herêma Kurdistanê û evan hemû hevdîtinên li Davosa ku te gotî di avahiyekê de hemû mezineberpirsên 130 welatan li wê rê dibînît. Kewata ev e bi xwe ta çend handerekê gel û di niha şûnda wê welatê me zêdetir geşê biket. Bi rastî em ji şên bêjîn ku kabîna nehê ku cenabê Serokê Hikûmetê cenabê Kak Mesûrê bi rê ve dibetin ya hatî de du layana bi paş hêz bêxîtin. Em dizanîn layenê siyasî û layenê iqtisadî. Layenê iqtisadî pir ya giring e. Çimku em dizanîn niho Davos du erk birêve dibin. Iqtisad û siyase. Pêk vene her duk birêve dibin. Heke em berê xwe bideynê mawey kabînanî gelek tişt gorankariya hatî iqtisadî, pêşxistina iqtisadî, xizmetguzarî, çêkirin ev hemî Kat divêt û pare pê divêt. Asan nîne. Gelek. Diyar e ewan biryara dayî vê kabîna neh ke eger kar mawey şeş sala bête kirinê em dê du sala keyn yan salekê zêdetir keyn. Çunku kar zêdetir, pitirtir eve jî dihête kirinê bi îradeka qewî. Îradeka qewî û her nefsa wextî jî bi peywendiyet qewî. Bi rastî cenabê Kak Mesûrî peywendiyet quwetê teyn gel Zorbezor serkirdêt Ewropî û Amerîka jî bi tekîd ev kesê ev du sê roje dîtîn zorbezor exlebiyan yê dîtîn berî nûke çavpêketinê gel kirîn bû nimûne teb'an nûke Holanda Holanda bi em şên bêjîn welatekê zêr nêzîkê Kurdistanê û îlaqatê to pir xweş in yanî navbeyna Holanda û Kurdistanê. Her wesa welatê dî jî çi Fransa ye, Îtalya ye, Elmanya ye, Swîsra ye. Ez dibînim beşdarbûna me, şandê me ke cenabê Serokê Hikûmetê birêve dibetin wêrê, cavekê pir mezin em lazima berê xwe bideynê. Êk vê carê ne wekî carê diye. Lewanê êk bêt boçî vê carê ez bêjim. Em li qonaxa koronayê derçûn. Alem, ez behsê cîhanê dikim. Em qonaxa koronayê derçûn. Bes em ê çûne Qonaxa şerê Ukrayna Rûsyayê. Em ê çûne qonaxa şerê Ukrayna şerê muşkilet iqtisadiyê pirêve taybet Ewropa. Bi rastî îhtîmala gelek cara em pêwîstî Ewropa bûyîn. Bes kar dihête gorînê hêdî û hêdî Ewropa gelek di pêwîstî va dewleta bît ewêt wekî vê menteqê taybet Kurdistan. Ji ber hindê ev xwe jî nûka hez dikin peywendî pitir çêtir bihêtin beraw Kurdistanê û zêdetir bişên harîkariya Kurdistanê jî bikin ew jî de mifay wegirin. Û hevdem jî doktor hatina şandê bilindê Amerîkî jî dibe babetekê bineretî ku behs kiribe digel serkirdatiya siyasiya Kurdistanê bi taybetî Serok Barzanî mijara wizê be. Herêma Kurdistanê jê derekê serekî yê wizê ye heta nûke jî çend sal e wizê bû bazarên cîhanê dabîn dike. Tu zanî jî li hemû cîhanê ew dever û welatên dişên bibine beşeke sîka cîhanî bo dabînkirina wizê xwedî îhtîbar in. Taybetî jî evan guhertinên jeopolîtîk ku li Rojhilata Navîn berdewam rû didin. Kewata Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê zêdebarî ew fişarên Bexda hene, ew fişarên navxwe hene, Ew pirsgirêkên bo kabîneyê têne dirustkirinê li berdewam qeyranan derbas dike, hewl dide li welatên erebî digere, li Emrîka digere, li her derekê li welatên Ewropî digere ku alîkariyan peyda bike ji bo jêrxanê pêtir geşê pê bide. Kewate hîç hêzek heye karwanê Serokekê Hikûmeta Herêma Kurdistanê rapasîne gelo? Bi zanîna min û bi şehrezoya min çi hêz nîne rawestînin çunku bi rastî ev e demekê dîr û dirêj e amadekarî hête kirinê. Nûka heke em baş berê xwe bideynê, berê xwe dê yê seredana li va welata hemiya diket. Evro yê li Swîsra, Davos, bes berî hingî çû çend welata, her wesa li welatên erebî, welatên ewropî seredan berdewam in. Teb'an her wesa peywendî li gel Bexda berdewam in heta hêz bêxîtin. Ev karwaniyê wa dest pê kirî û taybet cenabê serokê hikûmetê yê berdewam e û bû Berew pêş bibirotin û quwet jî ha pêzeka quwet. Nû te behsê yanî teban şandê Emrîka kir hate vêre. Teban her katekê şandek bêhte vêre eger fi'len neçar bûn wê gavê birin cenabê Serok Barzanî bibînin. Çimku em hemî dizanîn em hemî li bin çetra merce'ê mezin û serokê me Cenabê Mesûd Barzanî. Ew va tişta hemiya pirêve diben û wî bi rastî jî wî ev diplomasiya esasî ya dana. Yanî anûke serokê hikûmetê va Çavpêketina diket û Davos û ev nexşe berî wî cenabê serokî ye danay ku wisa bîtin. Bica ev karwaniye, karwaniyeka pêz e ya bi quwet e bera pêşvebûnê ye bo miletê Kurdistan, bo miletê Kurd û taybet Kurdistanê û taban bi Iraqê jî her çend e heke vêre serbikevin çi layenê aborî çi layenê siyasî her nav û denge bo Iraqê hemiyê. Belê. Birêz Doktor Kawe Şawalî, mamosteyê zanîngehê. Zor spas doktor. Sed can.